اول فهمت بخيراتي اهلا سر سوار نها هفديتنا كديروكي بو 28 قانوني جدان بارتيو كهيتا امرالي هات بنافكرن سرسرويان درو پروین بولدان پیکان و پیشتاجی احمد ترک دوان هفدیتنین لسر پیشنیار ریبراپو بشداری وان هفدیتنان بولی نها پیام هات دایم پیشنیار ریبراپو کتن روجوی وک هفت خال برای گشتیر هاتن پار وکرن ام دشوبين وك كتكارين شابمانية ام دشوبين هلبت بهتر وك روجفا تركيا باكوري كردستاني وك روجناموانك تشوبين بهتر بالا تلسره هلوستا دولتا تركيا تشخويا دك الحولي بشتيوان بيشنياران وان خالين جبو چاره سريه هم دولتا ترك هم جي دسلاتا و AKP مهبه چل حولي خويا دك نيرينات يا براستي معرف كجنها و بيجه هلوستا دولتا تركيا ve destemede gerek done hebben. Beli. Yani hin done destemede heye, hin agahin kuje Ali Devlet Türk ve teyin dayin birasti jehevji cudane. Em bejin mesela dve pevajeye de bi taybet der hak hevditin anda tişte kuseroke MHP'ye de beje tişteyin kuj mirovj MHP hevi nake. Beli. Teble fikrin. Yani roja avul ji pişti hevditina MHP'ye rahat kirin ji hem Brez Ahmet Türk hem Brez Pervin Buldan her düji bir çapemeniyle rayu ramanı xo aşkere par vekirin Pervin Buldan jigot hevditine ki gelek baş bu u jve hevditine mesudek baş var girt her vaha hem bejin Ahmet Türk ji heman tişti be havaya ki bile fikir o dureji emlednerin ku tiştenci derdora MHP'ye teji jüvi cudatırdın misalen yekser kirdeyi partiye Fethi Yıldız tiştad bejek o yani ve pevajoy bir rengeki Ali MHP ve tarifti ki fakat tugaval Erdoğan gudardı ki Erdoğan heji ev politikaya xuya dijber yal diji kurda yal diji tevgera kurda he bernedayı yani bir taybet erişin ser bir rojavayevji gava merif temaşed ki tabi gelek kes der hak ve ekedi gelek tişnad bejit. Do peyamenwi tevahi gefwarın bu. Tevahi gefwarın bu yani bigiştiyem yek gotin ne bejin le gefwarın bu disa gefwarın al Kurdan bu be taybetil ser rojavay Kurdistanê Bakur rojlatê Sûrî. Tabi divi varî de gelek şroveci hene birastî sedemin ve ekeci tengengeşi kirin û her wiha ne tane serî xwe bejin civaka Türkiye yancı siyaseta Kürt her wiha tevgera azadî ji vê ji alî xwe vedirxîne lê tiştên tê gotin eger ev pêvajo bi rengekî yani ev tiştên ku tên kirin merv nikare bêjî pêvajo jî çünkü her du alî jî niha peyva pêvajoyê bi kar nayînin lê feqet tiştek di ortê de heye ji bo çareserî tiştek di ortê de heye gerek sedemên wî hene merv dikare wan sedeman binirxîne fakat bi rengekî Erdoğan hitabî hundirîn jî dike. Yani ekul zedetil serte ravestandın evet çima ve tiştad bejin çünkü ev tişten ku de vekrina meclisede be axaftıra yani be helvesta devlet Bahçeli despekir hemu kesişid beje ku ev ne helvesta devlet Bahçeli ya tene hemu aliyen devleti rengeki bir yareki dane ev bir yar çiye ev bir yar bu taybet havuldanın roşlata navinde xaterin gelek mezin ji bo peşeroja Türkiye dert kevin peş. Jvana yekji statubuna Kurdaye. Kürt eger li Rojavayê Kurdistanê jî statüye ki fermî bi dest xin ev ya ji bo peşeroja Türkiye xeter dibînin. Niha yek tişt ew e ku hawl didin ew statû peşî lê bigirin. Fakat ji alî Kurda ve jî tu lê binerî. Bi taybet ji alî Brez Abdullah Öcalan ve jî tu lê binerî. Tu pêvajoya 2013 û 15 de jî her wê demê xeta sor ya tevgera Kürt û xeta sor ya Brez Abdullah Öcalan Rojava bû. Yani bi çi carî em bêjin Rojavayê nexistin rewşa bazariyê. Ser Rojava bazarî nekirin. Niha jî em lê dinerin ser Rojava çi car bazarî nayê kirin. Yani tiştê tê xuya kirin ew e. Ji Rojavayê Kurdistanê jî gelek rayedar daxivin, Mazlum Abdî jî gelek cara
رای رمانی خواهش کرد آخرین هفپیوینه که ده آخرین ده بیان خود گفت که هلوست دولت ترک نه تنها سری خو دجبریا روجاوه او دجبریا ستاتویا کرد دکه و جبوه یکیجی جبو او ستاتو پک نیجی قرقرنه کشی دایه برچاوه خو ها ایجاد دورده تو بفکری همو کس همو آلی وکی وان نافکره yani برنگه کی لپی çare seriyene çima lpey çare seriyene çünkü eku revşa Türkiye ani ve heyame pırsa kurdu ne çare serkirina pırsa kurd hem bu sedama xızaniya devleta Türk İro yani taybet yen maldişin seri de hemu insan nikarın nanek bibin malaxu yani bered gotin nikarın goşt bigirin nuha nikarın nanji bigirin malaxu yani tiştete gotin tene ben çend salin dumahiyedi pişti ku pevaju hate xirakirin ve hatta nuha takriben 300 milyar dolar jbo şeri li rojavayı ten kirin hatiye xerç kirin bide hazaran çete xwedî dikin û ew çeteyên ku bi rastî ji bo pêşeroja rojhilata navîn tenê xeterin yani mantalîta Daeş û êwan nav de çi ferqek tune ye îja di vî warî de êdî rewş hatiye wê radeyê ku ya vê pirsê wê çareser bikin bi rengekî ji bo pêşeroja Tirkiye ji bo pêşeroja rojhilata navîn rêyekî nû bibînin yan jî ev rewş ve dawiya wan jî bîne. Bi qenaata min Devlet Bahçeli û devlet hinek aliyê xwe ve vêyekê dîtiye. Ji ber vêyekê jî devletê xwe diparêzin. Devleta xwe diparêzin. Yani ji bo wê parastilê yani ketine nav refleksa hewldana parastina devleta xwe. Aynen ew. Fakat di vî warî de jî li hemberî wan jî tevgerekî gelekî bi dehan salı bi berdelekî mezin tekoşin de hene. O her vaha aliyên dilê Tirkiye jî êdî vê pêvajoyê dibînin piştî heştê çileya kanûnê heştê kanûnê ku rewşa Sûriye jî guherî êdî rewşekî nû jî li wir derketolê hemû bi rengekî hewldan edene. Fakat tiştekî din jî heye ev hewldan ve peşerojê de biçe ku hep tamamî nediyare. Hep tamamî nediyare. Fakat hest hêdî derdkevin ortaya. Niha heval fehim tu dibêje zimanê ku Erdogan an jî Bahçeli an jî rayedarên Erdogan Hakan Fidan jî hin gotin kirin gefên wî jî dîsa hebûn. Yani zimanê wan ne esas e û ji bo raya xwe ya giştî bi vî rengî daxivin. Bi taybetî zimanê ku bi kartînin li hemberî gelê Kurd têkoşîna gelê Kurd çil Bakurê Kurdistanê be yani çi jî li Rojavayê Kurdistanê be zimanê ku bi kartînin ji ber ku herkes qala wî zimanê dike herkes bang dike ku ew ziman bêguhertin ew zihniyet bêguhertin pêşî. Niha ew ziman yani di cîhanê de tena serê xwe em bêjin pirskirêka Kurd bi vî awayî çareser nebûye. Di dema 2013 de em di nav xebatekî de bûn. Yani takriben 500 pêvajoyên bi vî rengî li ber me bû lê ji wana 45 heban bi hûrgilî em serwan rawestiyan. Di hemû pêvajoyan de, di hemû pêvajoyên çareseriyan de alî şerê xwe dijî hev bi awayekî dizî jî bikaranîne. Yani bir taybet mesela li Afrika'ya başvur dema bi Nelson Mandela'ra hevdîtin tê kirin INC hin rayedarên Devlet Afrika'ya başvur bir suikastan kuşt o her vaha Afrika'ya başvurcu devlet bu xuji gerek kadren INC brengeki kuşt. Yani şerê xwe dizî li hemberî hev jî domandin. Eviya çi ye? Eviya di pêvajoyê de ji bo ku destê xurt bikin. Ji bo ku zêdetir bikaribin tawîza bigirin pêk tînin. Ev tişt pêk tê. Lê feqat li Tirkiye tiştê ji wî jî eceptir heye. Li Tirkiye civatekî pir mezin bi dijminatiya Kurda hatiye kedî kirin. Yani asla nijatperestiyê de. Asla nijatperestiyê de ji
damezrandına komara Türkiye ve hatta nuha bu en nijatperestiye gelek millet, gelek baveri tüne kirin. Neman. Yani Türkiye İro bi taybet ev kesin ku em juan rıdben devşirme zedetirinç Türka. Yani asimilasyon ki nijatperestiye ki usa kirine ku gelek heremin ku birasti tu alaka xu bi Türkbune ve tünene hemu bunu Türk u Türkiye'nin nijatperest. Lenuhat ledneri eko bi ser neketini Kürdün. Kürt hebun axu jiroca avul hatta nuha parast. Gelek serhildan jiçe bu. Le encam avan serhildan anda gelek Kürt cihatın katil kirin. Le jihaşte u çare u virdeji pevajoye ki din despekir. Pevajoye çektari, şere çektari despekir. Pişti nodus siyanji, bi taybet pişti nodus siyanji havuldanın açtığı ederket peş. Fakat hatta nuha bütün avayı bersi ve van havuldanan bağvayı ki ereni ne hattayın. İcal ser van ezmona. Nuha embejin pişti bistu haşti kanuni. Mehaçuyin, meha kanuni tişteki nu dest bekir. İcal divir de ve çibibi emet peşeroje de baştır bibinin fakat eko hatta nuha ev hevditine eko hatta nuha kirin hatını kirin ev işaretan didime. Yani beguman aliye devlet ve disaj bo berjendi khub karbine hatta karbi ve erişen khub bidominin fakat jbo ve ki ya mühim civat çidbeje. Ev civata ku birasti edin ha encama nijat perestin khub baş dibinin dibe evji dinaf pevaje. Ekuvana temsil dikin kine ekuvana temsil dikin partiyen siyasine. Meclisa Türkiye şuami hatba server tuve çavad nırxine be taybeti gelek hevditin pek hatin. Seroki meclise numan kurtulmuşra. Bi seroki ya hevditna duyemi jibalkeş bu. Pişti seroki meclise yekser be devlet bahçeli ra seroki mehbera pek hat. Paşe bi dore partiya saadet gelecek u heridavi do be AKP ra İroji bi CHP ra hevditin çebu. Duan hevditinan çavad nırxine. Helvesta ku dert keve hole be taybeti. Hin pişti hin hevditinan daxuyani jiten dayin ve ke İro u pişti hin hevditinan ji be daxuyani helbet derbast be. Nihad disa bir ser wan heft xala. Yani eğer wan heft xala ne nırxinin beguman bersiva van hevditinan jemli karın bide. Devlet Türk helvesta xub çavayı nişandıdı bi Tayyip Erdoğan dibe ya evet çekin xo ben art bikin ya eve bir çekin xura ben art bibin. Yani heci ev helvesta nijat peresti derdxin peş. Leyla hember ve ekeci İmraliye çi peyam hat derket İmraliye ev peyam derket ku eğer mesele çareseri be emci çareseriyle amadene fakat divej bo ve ekeci hemu aliyen Türkiye taybet siyaset partiyen dınav meclise de dive pişkiriya ve pevajoye bikin dive pişkiriya ve van havuldanan bikin. Hatta jbo ve ekeci peşniyar kirku biraz Ahmet Türkçi dahili heyet ebe o partiyan re hevditin bikin. Eko hatta nuha azeci hevditina dumahi dest bikin ya ku İro be CHP re hat pekanin be Seroke CHP Özgür Özel re runiştir azeci ur dest bikin çünkü ya her izede Lebende bunku ve CHP çibeji. Muhalefet tecbir kulvede. Muhalefet yek yadı diye. O heri David helbijartna de vaka partiye kemin derket helbijartna. Hanik şikevanje bu. Şikev hoca aşkere digotin. Yani digotin em şikdarın ku FP vajo ve berbe xalaskirina AKP ve MHP'ye ve biçe. Yani siberoj destura bingehin bugorinin o buguharandına destura bingehin carekidin bikarbin Erdoğan Bübe serok komar. Şikavana her mezin ev bu. Yani ev kuj digotin ku ve ev pevajo jbo berjendiya partiye ki berbe peş ve neçe. Çünkü priskireke ki mezin ya Türkiye'ye bir avayı beçare ser kirin. Javanş ki xu gelek cara jigotin hatta jber ve eke jigotin ku dibe ku CHP vek pevajoya bere disa dijberiya ve heyame bike. Fakat İro pişti runuştuna gel Özgür Özel. Özgür Özel go ev tişten ku hatta Muhammed Fikriya ku jibo xalaskirina partiye ki yanji çekirina destura bingehin ya niye
Niha ev şikal serme rabuye. Hatta Bangl tevayı Türkiye kır ku havce naku ku beşken peşkevin. Fakat işte ki din derxistore disa vek beri şerten ku got yek dve meclis dve pevajoye de destlattar be. Hatta komisyonek ji hemu partiyan be çekirin u ev komisyona xort bi denetima meclise ve bi denetima meclise ve hemu pevajoye kontrol bike bikarbe berbe peşve bibe. Ya diyeminci dve ev pevajo aşkere be. Niha emled nerin. Şeffaf be zelal be. Şeffaf be zelal be. Ev tişte ku Özgür Özel got. Beriya Özgür Özel kid got. Rebera pod got. Biraz öcalandı got. Her vaha heyet bu hoş got. Her vaha Dem Parti de hemu akaftirin kudu got. Yani eğer brastici çareseri peviste dve çareseriye de dve hemu alici begrin. O alidin veci hemu ali bila bizanıbın ku de encama ve pevajoye de ve hemu gelin roşlatan avin. Hemu gelin Türkiye dijin, hemu bavariyin Türkiye dijin, o hemu gelin Kurdistan edijin. O dınavda geli Kürt buxuya kazanç fikir. Bisalaya şer hatiye cerbanlı. Encamın şer derketiye holi. Devlet xwastiye ku Kürt tüne bike. Kürt tüne nebuye. Kürt serpiyane. Be hemu hezeyên xwe ve êriş dike, lê dîsa jî nikare dawî ve şerî bîne. Fakat bi awayekî eger li hevkirinek çêbe, ku Birêz Öcalan jî dibêje ku ew qudret li min heye ku ez pêvajoya şer û pevçûnan veguhezînim pêvajoya siyasî û hukukî. Belê. O birastî jî tevgera Kurd jî bersîvayî daye gotiyek belê ew dikare vê pêvajoyê bi müzakereyan, bi diyalogan ber bi pêş ve bike bibe û çareser bike. û ez jî amade me hemû biryarê wî pêk bînim. Belê. Madem hatiye wê merheleyê tevgera Kurd divî warî de eşkere, divê çayê dewlet jî divî warî de eşkere be. Devlet tena serê xwe AKP'nin ne, devlet tena serê xwe MHP'nin ne, bi tevî muhalefeta xwe ve devlete. Yani niha ew partiyên ku buhan re hatiye hevdîtin hatiye kirin. CHP û MHP û nizanim Gelecek û Deva û nizanim Saadet bana hemû di nav sistema devletê de cî digirin. Yani meriv nikare bêjî wana ji devletê cudatirin. Çünkü bana her vaha temsîla girseyekî mezin ya Tirkiye jî dikir. Hinde sala em bêjin Kürt bi serê xwe têkoşina xwe din belkî rewşekî azad çêbe Kürt vê karibin heta sedî 20 jî dengê xwe di nav sistemê dibigirin. Lê feqet dîsa jî piraniya civakeyê ku temsîl dikin valan sedî 8 ne. İşte ew divê vê encamê bibînin û bi gor wê yekê jî tena serê xwe ji AKP û MHP'yê re nehêlin. Eger pêşeroj dixwazin gel bi hev re bijîn û rastî jî awayekî azad û wekhev di nav aştiyê de bijîn divê bersîvên îmraliyê bi eşkereyî bidin. Ji bo wê yekê jî bêguman Birêz Öcalan qet neaniye ziman rewşa xwe ya taybet, rewşa xwe ya şexsî qet neaniye ziman. Lê feqet yek tiştek gotiye. Divê şert û mercên min ji bo vê pêvajoyê were sererastkirin. Daxwaza serêkiya tevgera wî jî bi vî rengî bû ji xwe. Aynen evet. Belê. Niha deqek me em bî rengî tev de bi xatir bixwazin cenazeyên hevalên me li Erdîne Nazım Daştan, Cîhan Bilgîn. Doh merasîmek li Qamişlo pêkat bi 10,000 kesiya oxir kirin û niha deriyê sêmalkane navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Heyetek ji Bakurê Kurdistanê ya ji hevalên her du rojnamevanan pêk tê, nûnerên siyaseta demokratîk malbatê pêk tê, ji bo cenaze bigirin dixwazin biçin Başûrê Kurdistanê deriyê sêmalka lê ji doh veva bûyî 24 saat heme bêje destûr nayê dayên tê der heqê wê de çi bêje vê nêzîkatiya li hemberî cenazeyên nirxên gelê Kurd bi taybetî ketkarên çapemeniya azad heme Kurd deqekê qet nayê tarîf kirin. Yani birastî jî dijminatiyekî mezin e. Yani ew tiştê ku me heta niha vê gav xeber da ji wî jî cudatir din e. Yani tu vê nêzîkatiyê li hember gelê Kurd pêk bîne. Li hember du rojnamevanên ku bi destê devletê hatiye qetilkirin bi vî awayî wan di nav astengiyê de bigirî tu nikarî tu meseleyekî çareser bikî. Ji do ve em jî dişopînin
ev neziki 20 saate wefta ku çüyü deriye kabul ettiğin sekirandın hin sedaman juanı nişan dedin o her vaha nailin ku her du cenaze binin Bakuriye Kurdistan'ı ul Bakuriye Kurdistan'ı beştariye malbatın wan binaq bikin. El medyade u giyadine ben. Binaq bikin ama ev nay kabul kirin. Ev nay kabul kirin. Rastici dijimnatiye ki mezene ne ku ahavan tüneyi. Aha her du şehidan hemu Kurdistan'ı. Dikarin wan derajı binaq bikin. Fakat ev şehit duxazın ben aha babu bapire okuda ben binaq kirin. Divi valideci divi devleta Türk helvesta xu carekidin şav derbas bike evana hemu ciye bebaveriyene o van bebaveriyan tenetkarın kuştunan zede bikin. Tenetkarın ev tişteyin ku 7 salı pekten carekidin pek binin bivi avayı tüt tiştek Perskreki kurtar bikin. Perskrek kurtardı biraz. Zor spas. Hval fehim. Jibo beştariyata, jibo tu vakti xo vaqatan her emet hevde bişopinin şwa.